Belê wekû min emaje kir programa me ji du beşan pêk tê. Beşê yekê em ê behsî çalakiyên Newrozê bikin bi taybet yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye yên ku wê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û kampên herêmê jî wê bên lidarxistin. Em ê behsa wan bikin. Beşê duwem jî ji programê me mêvandariya hunermendekî kiriye ji Ewropayê wê tevlî me bibe li ser hêla Skype ew jî birêz Mahir Qamişlo ye lê ew di beşê dawî de ji programê ta ku stranê xwenî ku amade kirine ji bo Newrozê pêşkêşî we bike. Lê niha em ê ji beşê xwenî yekem dest pê bikin ku wekû me amaje kir du mêvanê me nî giranbuha û qedirgiran hene. Ew jî birêz Mistefa Badînî bavê Helebça naskirî bi bavê Helebça her wiha birêz Hisên Hec Qasim her du jî endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne her wiha berpirsê Komîta Çalakiyan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Hisên Hec Qasim ez ê ji cem te dest pê bikim. Tu li ser destê min î rastê ye. Çalakiyên we vê salê wê çawa bin? Newroza ya herî mezin ya ku hûn ê li dar xînin ez bêjim li Hewlêrê li devera Behrikê ye. Eger tu ji me re behsî wê çalakiyê bike. Ser sera ser çava Newroz li miletê me pîroz be. Îsal Komîta Amadekar a Partî Demokratî Kurdistan me biryar stend gem Newrozê ji kesnezan Hesan Metker Gîron Behrikê nav miletê xwe bikin. Me karê xwe baş amade kiriye. Sê firqê me yê fenî folklorî hene. Wê muşareke bikin, firqa Armanc e, firqa Nîroz e, firqa Pêşmerge ye. Piştî wê gelek hunermend hene wê me re stranê, reqs û dîlanê bikin û înşallah Nîrozek xweş û geş em ê ber derbas kin roja pêncşemê li Behrikê. Em jî li hêviya wan û em hêvî dikin birêz Bavê Helebça tu bêtir nas kiriye bi navê Bavê Helebça ez bêjim bêjim Mistefa Badînî gelek gelek bifikirin ke heta bibîra wana ji ber tu gelek nas kiriye ez bêjim tu şanaz î ji vî navî. Ew gotî ku hunermend jî hene li tenişt beşdariya wan koma hûn karin ji me re amaje bike ew hunermend kî ne kes in nas in navdar in? Roj baş, Cejna Serhildanê simbola azadî û aştiyê li gelê Kurdistan û Pêşmerge û bi taybet li dayikê ewan şehîdên şehîdên Newrozê ku bi xwîna zerê wan ewan qehremana Wê xetîra Newrozê agirê wê hilol bimîne riya azadî û şerxwebûnê wê ronî bike. Bi rastî jimarek baş ji hênermendê dengxweş, nazik û zelal wê beşdarî ahenga Newrozê li tenişt sê komê menî folklorî jî Koma Armanc û Newroz û Koma Pêşmerge. Ew hênermendana jî hatine destnîşankirin, Mehmûd Ezîz, Şivan Bîdî heye, Xelîl Botanî heye, jimarek gelekî baş wê beşdarî wê bibin. Em hêvî dikin ku Newroza me îsal Newrozek bi aştiyane wek navê xwe berdewam bibe û wê em ê her bimînin di xidmeta gelê xwe de wek arkekî netewî û exlaqî ji bo me Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye her di xidmet û xebatê de zengîn û rengîn. Belê. Ez ê careke din vegerim cem te mamoste Hisên. Mamoste beriya niha we li kesnezan li dar dixist. Ev guhertina cih ji encamê tiştekî destnîşan kiriye yan jî sedemek wêna heye? Bi Xwedê tu zane guhertina cî hebek meşakil me mer çêdibin kesnezan. Ji ber xelkê nas kiribû ew cih. Rast e. Lê gelekî zehmet û qerebalix lê çêdibe. Yanî tisewerî wexta ku em vegeriyana sê saeta çar saeta ji kes nizan miletê me nima kerî bigiha malê. Fe me xwest em cîkî mesela ji nav miletê xwe herin cîkî di mewqa miletê me baş li behrkê jî heyî me xwest pişkî bes em mewqa bixeyirîn ji bo tenewa ew çêbe feqet ne tişkî cê sebebê tune ne. Bavê Helebçe çima we taybet behrikê destnîşan kir? Tefeq û cudehî li cem me tune Kurdistan her Kurdistan e. Kes nizan behrêk li çi deverekî ku nêzîkî xelkê me bi bi rastî sirûşta wê, rûniştina wê, dan û çûn û hatina wê ji alî trafîkê ji her beşî em em li ser sekinî me dît ku îsal em li behrkê bi xelkê xwe nî ew ê deverê re beşdarî ahenga Newrozê bibin. Wela ji cem me tu firq û cudahî tune yî. Belê. Min dixwest ez amaje bikim ku gelek yanî siruşta Herêma Kurdistanê navdar e bi xweşbûna xwe û gelek gir û dever wekû çawa li me Newroza xwe li Rojavayê Kurdistanê derbas dikir, meriv dikare li li vê dekê jî here xwe bigihîn cihekî siruştî yanî çima we cihekî ho yanî terxan nekir? Bi rastî Newroz li her deverê tê bibîranîn li li Kurdistanê, li wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya, li kampa li her deverê tê bibîranîn. Lê me dît ku ewa ya hebekî nêzîkî xelkê me ye. Tekalîfê wê hene bi rastî ser xelkê me dikelife. Ji bo wê dekê ji bo vê yekê me xwest li Behrikê li nava xelkê me be. Kurdistan her sirûşta wê dar û daristan e wê bi rastî bihişteke li ser xakê cê şenaziyê ji bo me. Li ku tu Newroza xwe bike ew arkê netewî ye. Lê li alîkî din hîsabatê me re hene ji bona xelkê me re nêzîk û tekalîfê madî ev yanî. Belê. Rastî yanî min min digot wê sedem ew be ji bo sivikkirina barê xelkê ew yanî behrikê jî Ji bo bargiranî yanî bargiranî li ser xelkê me çê nebe bi rastî. Xelkê me her kes Dibîne wek arkekî netewî ku îro di Newroza xwe de beşdar be. Dibê em jî piştevan û piştegir bin ji bo wan û em riya rastî bêtir arûnî bikin ji wan re ku karibin evê rojê bi bîr bînin bi hin mesarîfin, mesrefin hindiktir bi rastî. Xetîra Newrozê roja bîstê Adarê we tiştekî wiha jî amade kirî yan tenê çalakiya we tenê di roja Newrozê de ye? Na na êvara Newrozê bîstê mehê him zikra şuhedayê Newroza Hesekê Wê êvarê em ê şehla Nîrozê vêxînin li mekteba Tenzîmê 40 metrî. Em û alîgerê xwe û hevalê xwe bo îdê xwe em ê agirin şehla Nîrozê li mekteba xwe vêxînin. Belê. Vexwendin ne giştî ye, xelk nikarin beşdar bin yan jî Na, na wê xelk beşdar bin, cemahîrê me yê hizbî, hevalê me, dostê me giş elmê wan heye ew ê muşareke bikin ber bûyroyê jî. Belê. Mamoste ji bo ku xelk zanibin hûn li ku ne wekû we cih hatiye guhertin, xelk fêr bibûn Berê wan her li kes nezan ku ku komê me li wê dekê ne. We çi ye çi yek ji bo vê yekê kir? Bi rastî amadekarî ji bona vê ya her ji aliyê rêbaz, ji aliyê arkê berpirsê me yê ragihandinê heye bi rastî jî xortekî jîrek û zana ye û li ser rûpelê xwe yê Facebookê û em jî wek partiyeke rêxistinî ne. Grûpatê me hene, sefhatê me hene, rûpelên me hene. Bi biryarekê, dengdanekê em bidin miletê xwe, ew banga miletê me Kurd dikin û milet bi Newroza xwe, bi partiya xwe, bi komê xwe nê hunerî, komê xwe nê filiklorî girêdayî bi rastî. Ev ya ne tiştekî ji bo me zehmet e. Miletê me şiyar e û rojane pirsyarê ji me dike, Newroz em îsal li ku bin? Belê, belê. Wekû kesên tu zanê kurdê me ev saleke gelek bûyerên nexweş û zehmet ser milet re derbas bûn. Xelk pêwîstiya wan heye ku berpirsên wana, partiyên wana di nav wan de bin wekû dilniyabûn yan jî tumanîna têxin dilê wana de aramiyekê bigihînin wana. Kî ji berpirsên Me, partîzanên me wê amade bin, wê gotina ji xelkê re pêşkêş bikin di wê yekê de yan jî hîn we kesek yanî ew yek hîn we amade nekiriye? Ne, yanî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye bi hemû endam û serkird û rêxistinê xwe di xidmeta miletê me de ne. Em ê tev beşdar bin û ji bo me serbilindayî ku em di nava miletê xwe de îro em hebin. Hebûna me di nava vî miletî ji cem e cihê serbilindayî ye. Her hevalek wê îro beşdar be. Belê. Belê. Ez ê behsî kampan bikim. Em di warê ragihandinê de em zanin li kampên derdora Herêma Kurdistanê jî çalakî hene ji bo Newrozê. Yanî wê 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 Newroza we ya giştî li Hewlêrê be yan jî wê her kampa ku em ê bêjin komê wê na Newrozekê ji bo wê li dar xînin bi saya we. Xwedê ême ke Hewlêrê, Tenzîma Hewlêrê, derdorê Hewlêrê me mil bi hergê çêkin. Lê ekîd her kam bik jî xisûsiya ku heye wê çakê xwe bikin û rêza xwe jî dûr û xebete û miletekî baş di kampa jî heye karin nîroza xwe bi şahî derbas bikin û çêbikin. Belê, belê. Derbarê rewşa ewlekarî. Yanî ewlekariya wê gelek xelk wê bicivin. Di her car li li Rojavayê Kurdistanê bi li her cihekî bi ku gelek xelk bigihên hevdu kom bibin li cihekî. Eger heye ku metirsiyek hebe du genc şerekî bikin, pirsgirêkek hebe we tu amadekarî ji bo vê yekê kiriye eger xwe nexwaze, Xwedê nexwaze tiştekî ewha durist bû me bêjin komîtê îndîbat û. Di seraserî cîhanê de Hate destnîşankirin weke tiştekî pîroz ji bo me Kurda, bajarê pêncemîn di cîhanê de aram û azad Hewlêr e. Tu metirsîn li ser xelkê me wê tune be. Lê ji ew aliyê esayîş, polîs. Mebesta min pirsgirêkê civakî biçûk carna pêncek du pênc şer Li cem me komît hene, komîtê ku çareserkirina pirsgirêkê ku derkeve. Li cem me komîta amadarkerê ye. Her wê êş û azarê xelkê û daxwazê xelkê wê bişopîne. Di evê rojê de em ê weke fîdekar bin bi rastî ji bo serketina Newroza xwe, ji bo di rehetiya miletê xwe. Tu metirsî tune, lê ji bona em amade bin ji bo tiştê ji nişka viya nizanim çi, em ji wê re amade ne, asayîş bi me re wek wê bi me re hevpar bin, komîtê me yî amadekar ji bo van mesela em baş amade ne. Belê. Bi rastî yanî ew mesela ku kom Newroza li dar xînin yanî li deverê din li her çar parçeyê Kurdistanê Kêm e yan jî nîne. Yanî eger komek jî hebe wê dîlanek floklorî pêşkêşî xelkê bike. Lê Rojavayê Kurdistanê ev yek heye, ev sîstema koma heye. Ev sîstem jî li gel xelkên me hat vê dekê. Dibêjim ji ve çend sal in jî hûn serpiriştiyê li ser vê yekê dikin û bi awayekî gelek ciwan bi rê ve diçe. Beşdariya xelkê herêmê jî heye di vê yekê de, ti carî wekû mêvandarî beşdar dibin yan jî wekû xelkên ku bên beşdariyê bikin di wê Newrozê de. Ti car we tîbîniya vê yekê nekiriye? Ne, yanî komê folklorî yanî xidmeta kultur û huner û çanda kurdî dikin. Li Rojavayê Kurdistanê ji salê 79 80yî dest pê kir ku pîroz bû rastî komên hunerî beşdarî evê dibûn. Bû cihê hezkirinê, bû cihê piştgivaniyê ji xelkê me re ku komê hunerî ew dezgeh û saziyê me bûn. Ew dengê xidmet û xebata netewa kurdî bû. Ew ê ku dihişt milet beşdarî Newrozê bibin bi rastî. Ew ji bo me tiştekî bi gelekî baş e. Ew eynê wê jî îro em di di demekê de ne demek bi hemî şêweyî dibê xidmet û xebat ji bo netewa kurd bibe, ji bo Newrozê bibe, ji bo çanda kurdî bi hemî şêweyî dibê bibe. Xelkê Kurdistanê taybetmendiyek wan heye. Lê piştî danûstendin û têkelî di ortama wan de çêbû bi rastî bû cihê rêzgirtin û hezkirinê jî komê folklorî li vê sirûşta a Kurdistan li nav van dar û destistanê xweş û geş ew jî bi me rê beşdar dibin beşdar dibin carkî wek kesên mêvan beşdar dibin tiştekî taybet jî û xelkê wan jî bi me rê beşdarî evê Newrozê dibin bi rastî li cem wan jî bûye cihê di rehetiyekî tiştekî xweş dibînin bi rastî. Belê belê. Ez dixwazim hevkarê min li kontrolê stranekê ji me re deynin ji bo ku ez jî berê xwe bidim komêntên xelkê eger pirsekî xelkê hebe ji bo ku mêvanê me jî bersiva wan pirsan jî bidin eger pirsin taybet hebin. Nîşana te dozana Newroz, Newroz Binêr çendî cîhan e Newroz, Newroz, Newroz Nîşana te dozana Newroz, Newroz Binêr çendî cîhan e Newroz, Newroz, Newroz Xortan agir dadane ji bo wî te can fîdane Xortan agir dadane ji bo wî te can fîdane Newroz, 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 Newroz. Girtin feryadê lalê Newroz, Newroz Dê hêza şoreşvanê Newroz, Newroz, Newroz Girtin feryadê lalê Newroz, Newroz Dê hêza şoreşvanê Newroz, Newroz, Newroz Deng bela bû li cîhanê ji bo jîna Gulîstanê Deng bela bû li cîhanê ji bo jîna Gulîstanê Newroz. Belê bi rastî ez destxweşiyê li hevkarên xwe li kontrolê dikim Cîhad Osman û Newroz Murad ku îro puxteyek anku bexçak ji. Stranên taybet bi Newrozê ji me re pêşkêş dikin. Me derbasî wê seqaya Newrozê ya xweş kirine. Ez careke din berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Mistefa Badînî bavê Helebça û Birêz Hisên Hecî Qasim ku her du endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ne û ji wan kesê ku amadekarî ji çalakiyên Newrozê dikin yan jî bi navê fermî jî em ê bêjin berpirsê Komîta Çalakiyan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku erkê Newrozê ev sal bi we hatiye spartin. Kesên hene dipirsin li vê dekê li ser rûpela me dibêjin li Silêmaniyê Newroz heye ya xelkên Rojava yan na bi dilekî hisret e Suzan Farûq vê pirsyarê dike. Ez zanim hûn karê we yê Hewlêrê ye, hûn yê Komîta Hewlêrê ne bes eger bersiv li cem we hebe eger na jî. Ne bi rastî li çar perçeyê Kurdistanê wê Newroz bê lidarxistan û çiqas zilm û zordestî bibe îrada gelê me naşikê û xwe jê siyasetên çewt û xerab de xwe naçimînin. Silêmanî bajarekî Kurdistanê ye û li her deverê Newroz tê lidarxistin û li Newroz Newroz li kampa Parîka Di nava Koma Gelê Kurdistanê û xelkê me yê Rojavayê Kurdistan wê Newroz li wir jî bi ser bilindayî wê bê lidarxistin. Belê. Birêz Hisên, berê li Rojavayê Kurdistanê ji berê de ev sîstema komal cem me heye lê li Başûrê Kurdistanê xelk xwarina xwe û zarokê xwe dibin û berê xwe didin siruştê rûdinên eger kesek ji wan zanibe sazekê jî lê de yan bistirê wekî din ji bo xwe Li ber musecela xwe dîlanekê li dar dixînin. Çima hûn rijd bûn ku hûn vejînin Newroza sîstema me ya Rojavayê Kurdistanê, hûn li gel xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê veguhêzin ji bo Herêma Kurdistanê? Gelo hestek bû ku hûn wan vî kulturî bigihînin vê de yan jî we dixwest xelkê we hest bi wê dûrbûnê nekevin yanî her di wê sîstema xwe de bimînin ya Newrozê? Yanî armancek din jî jê hebû? Na bi Xwedê mamoste mesele ne ev e. Mesele em elimî seqafetek mueyen. Bîstê sala û yê sala me ew kar li Rojava mumareset kir. Em bi wî tiştî hatibûn xenekirin. Li vê de carna em fikirîn em sîstema xwe bikin sîstema Kurdistanê çilo xelk derdikevin li halê xwe bêltîzam tişkî lê me nikarîbû firqê me folklorî hene îşê me ne xidmet û kar kirine me xwest ew jî muşareke bim tim bi me re û em tiştekî xwe ji miletê xwe re biqedimînin. Lê tu amancek di dû tune ne. Feqet em elimîn seqafetek mueyen yanî nimûzcekî mueyen em dixwazin istimrar bike û em serê me jî tim komê me bilind e komê komê me jî komê hene xidmeta 40 salî 50 salî hene em naxwazin wan jî dervî kar û neşata xwe bêlin tim. Bi rastî ez zanim dema we gelekî tune yî jî bes ez nikarim ez van pirsê xwe nekim. Êvara êvara xatîra Newrozê ye her wiha dusbe jî Newroza me ye. Îro jî hûn bi dest me ketine ku em xeleka xwe bi we dewlemend bikin û şanaz in jî ku kesin wek we bi me re beşdar in. Birêz bavê Helebça ez her bêjim te bavê Helebça. Silav gelek ji te re hatine bi rastî li ser hêlê her wiha gotine ji bo bavê şehîd em giyan. Ez dixwazim behsî wê yekê bikim hestê we wek kesên ku dirêjahiya salan we xebat kiriye her di rêbaza Barzaniyê Nemir de li Rojavayê Kurdistanê çend hîn hûn hûn kurê wan salên zehmet in yên ku Newroz bi hesret bû. Em ê bêjin salên hefteyî yên ku hûn hesreta wê rojê bûn û bi hesret bûn ku hûn ala kurdî jî di wê rojê de bilind bikin. Niha her dam û dezgehek li vê dekê bi aramî ala Kurdistanê bilind e û hûn bi serfirazî hemî tiştê xwe dilê xwe dibêjin. Ez behsî behsî van hesta ji min re bikin wekû kesên ku ji zemanê zehmetiyê de û niha jî hûn li ser vê xaka serfiraz Newroza xwe pêşkêş dikin. Ev pirs ji bo we her tûkayî kî ji we bixwast dest pê bikin. Bi rastî berhemê xebata ewan leheng û qehremanê ku ji bo Newroz û xidmeta kurdayetiyê zindanî dibûn îro em li Kurdistanê serbest û azad vedijînin. Her yek çîrokek di bala wî dikê. Berî ez derbasî vê de bibim, min got salê nizanim Seydayê Cegerxwîn cî wî bihişt be, helbestvanekî hêja û bi nav û deng bû. Ez nizanim kîjan sal bû di orta heftê û heştê bi rastî jî ew salê heftê û niha çû derket penaberî û Swêd bû. Ez biçûk bûm. Ez biçûk bûm. Newroz li mala me hat lidarxistin 73, 74 wê di wan serdemiya de bin. Ji me re digotin Newroz heye û wê Seydayê Cegerxwîn bê. Bi rastî du navê li cem me gelekî nediyar bûn yanî. Me eyd û cejn nas kiribûn bi cejnê nizanim Ramadanê û Qurbanê. Li cem me Em gelkî şa bûn ku em bibînin Newroz û Cegerxwîn ev kî ne ev kesan in. Bi rastî ez navê Cegerxwîn dibêjim ji ber ku ev bi mer çêbû yanî ji ber lê bi hezara wek Seydayê Cegerxwîn navdar û û qehreman hene û xidmet û xebat û tekoşerê me em bejna xwe ji bo wan diçimînin bi rastî ez dîsa jî dibêjim ev berhemê xebata wan kesê ku zindanî bûn ji bo me. Di bîra min te Seydayê Cegerxwîn pîremêrekî wek îro em ji bo pîremêr serîkî spî û li ser doşek û balîf û nazbalîfî wî bi rûniştin dan bi qedrekî, qîmetekî gelekî berz û bilind bû bi rastî Seydayê Cegerxwîn. Bi wê zarokiyê ez çûm ew hizkirina navê Newroz, hizkirina Cegerxwîn ez çûm di himêza wî de rûniştim. Destê xwe li ser serê min û got ev kur ê kê ye? Lê bi rastî ez wextê derbasî hundir bûm jî ez bi girî min kêferatek mezin kiriye ez derbasî hundir bibim, ez şano bibînim, hunermenda bibînim. Ew wê serdemiyê tê bîra min şano şitêr û şepal û salar û mîdya û evê ku di bîra me de tên bi rastî. Ji zarotiya me di bi berhemê xidmet û xebata ewan kesana hizkirina netew, hestê netewî di mejûyê me de, di hestê me de hat çandin. Em li ser wê hatin perwerdekirin, gelê Kurd bi giştî ez dibêjim û îro Newroz bi serbest û azadî tê bibîranîn. Birêz heman pirsiyarê tu hazir bû li ser wê wan Newrozê bi dizî yê di nav mala dê ku mûm tenê her dê kirin. Ez dibêjim zarokiya we wa derbas bû. Eger tu behsî wan roja ji me re bikî wan hesta û beramberî hestê ne. Em qutabî bûn merhela edadî de tê bîra min me Newroza xwe çawa çêdikirin. Meselen li Amûdê min wes. Me ji xwe re malek destnîşan dikir ji saet 6 de heta 8 neh Gema karî bi deh xort, yek di qorzî ya viyarê yek di qorzî kî min rûniştana. Me ji xwe kartonên mueyen tanî, me çend şeir ser nivîsandin bi dizî. Henin ey reqîb me bi dizî distira, tişt miştê xwe bi programa xwe me bi dizî derbas kir. Em difikirîn ka me çawa xwe xelas kin îcar vegerê. Em vegera kê cehdê şurtak li Amûdê di pêşiya de me, me ev cehde dixulaf vê cehdê, me ev dixulaf vê cehdê. Tê bîra min li gund jî çi bû? Ez ji te bêjim. Pîrekê me Darê pembo hebûn. Rojekê sêçar darê pembo li ser tenûrê danîbûn agir vêxistin. Roja di sibê zû muxaberata hat ku we îhtîfal Nîrozê nekir. Wela me nekir çû darkê me ser çîka yani me got yaxê me nan lêxistibû got na wela ev we Nîroz îhtîfal pê kiriye. Me zerfekî pir zehmet de me Nîroz çêdikir lê elhemdulillah Bi xebata miletê me, bi lehengiya miletê me roj bi roj pêşiya me fire bû. Wek îro tu dibînî serbest û azad li her dê heta li Sûrî li Kurdistana Sûrî tu dibînî alê me bi hildayîne û çandirê me vegirtîne û bi dehê ciya nîroza me lê çê du şahiyê xwe em dikin. Yanî merhela gelekî zehmet me derbas kir çûkaniya xwe de di nîrozê de. Rastî eger çend mirov dîroka Kurdan vekole lîkolînan li ser bike. Yanî dawiya wan êş û azaran nayê. Yanî çar darkên pambo bûn, dijmin ditirsandin. Kurd divê gelek şanaz bin bi xwe. Kurd divê gelek şanaz bin bi xwe ji ber tevî wan êş û azaran heta nûke ew kulturê wana hîn sax e. Û hîn jî ew mejiyê xweragir maye, hîn jî ew stran, hîn jî ew dîlan, hîn jî ew çîrok, hîn jî ew eşq û kêfa vê roja simbolî, vê roja giranbuha hîn berdewam e. Em divê em gelek şanaz bin bi hebûna xwe. Yanî hûn dibînin tenê di adarê de bi çendîn bûne hene di ser me re derbas dibin ku rojekê em dibêjin îro xatîra Newrozê, îro ke şahî ye lê lê duh jî bîranîna Efrînê bû, roja berî wê bi du roja jî bîranîna Helepçe bû. Kurd çend xweragir in, çend jî em divê şanaz bin bi vê hebûna xwe. Ez dixwazim gotina dawî serbestî hûn çi dixwazin bêjin gel û miletê xwe wekû du kesên ku hûn nûneratiya mezintirîn partiyên me yê kurdî dikin li vê dekê. Ez ê ji cem te dest pê bikim birêz bavê Helepçe. Xwedê ez dibêjim bera ruhê Ewan pakrewanê Newrozê çin? Pakrewanê bajarê Qamişlo çi komkujiya bajarê Hesekê, şehîdê hêja ku bû simbolek Silêman Adî. Xwîna wî jî buha bû, lê tevî xwîna evan qehremana bû. Bera ruhê wan di goristanê de şad be. Wê xwîna wan bimîne hilûlbûna agirê Newrozê. Wê bimîne qurbaniya wan ardûyê azadî û serxwebûna gelê Kurdistan. Em ê dixwest di vê rojê de Tişkî dî jî bêjim hey bajarî wek te fermo kir bajarî Helebça ê em hevparî biraderî xwe yî xelkê Helebça û komkujiyê bi rastî li aliyê qanûnî û siyasî jî giyan istihqaqatê xwe ew jî baş û diktator in hatin darvekirin. Em hevparî birayê xwe xwehê xwe yî xelkê me nê Efrînê bi rastî ew jî dibin zulm û zordestiyekî gelekî mezin ji alî ewan kirêçiyên Ku derbasî Efrînê bûn, destdirêjayî li xelkê me, xelkê me îhanet dikin, malê wan talan dikin, em wî karî wan î çewt û xwar şermezar dikin. Wê her Efrîn bimîne beşekî ezîz, buha, wê bimîne bihişta Rojavayê Kurdistanê. Çiqas zor û zulm, zordestî zor bibe, Wê miletê Kurd her û her wê bi ser kevin, wê azad bibin. Me xwestin vê rojê jî gelê Kurdistan bi giştî pîroz dikin. Em hêvî dikin ku Newroza me li çar perçeyê Kurdistanê bi aramî, bi serbestî, bi azadî ahengê me li dar kevin û em spasiya we dikin. Gotina dawî carek de ez dibêjim Nîroz li miletê me pîroz be, li serokê me pîroz be, li malbatê şehîda pîroz be û em bang dikin ji miletê xwe dişînin em vê rêzgirtinê li xortê wan li li xwîna wan li henge wan munadilê Kurda bikin sib roja pêncşemê sibê berê xwe bidin Behrkê cê Nîroza we yê konê partiya we li wê de girtin em hêvî dikin hûn gelekî muşareke bikin û bihêlin şahî bimîne tim di ezmanê Kurdistanê de. Ez gelek spasiya we dikim hûn ez nabêjim mêvanê me hûn sahib mal in wekû dibêjin. Birêz Mistefa Badînî bavê Helebça her wiha birêz Hisên Hec Qasim her du endamên Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha ew kesên ku amadekariyan dikin ji bo ku Newrozeke geş û xweş ji we re lê darxînin. Gelek gelek spasiya we dikim. Gelek kêfxweş bûm ku îro hûn mêvanê programa Roj Baş bûn. Hêvîdar im jî di rojên bê de jî seredanê we ji me neyên birîn. Ji ber bi rastî em gelek pêwîstiya me bi kesên wek we ne di hemî bûneyan de ku di nav me de bin û van gotinên xweş ji me re bêjin ku moralê me jî pê bilind dibin û xelkê me jî pê geş dibin. Gelek spas ji bo beşdariya we û gelek spas ji bo temaşevanan jî ku bi me re bûn ta niha. Em ê berdewam bin bi we re lê piştî stranekê. Xedar hat kulîl vebûn ser gela.